Sereray qeyranên êk li dîv êkên bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn, Pêşmerge sombilê xoragirî û berevanîkirinê bûye. Lê hember mezintirîn û dirindetirîn rêkxirawa tîrorîstiya bi navê DAIŞ. Lewma Pêşmerge jî wekî hemî welatiyan xudan xêzana û qeyran jî bûye bargiranî li ser milên wan a. Û ev rûke rêkxirawên nêvdewletiyên Xaça Sor û Heyva Sor ya nêvdewletî çendîn harîkarî ji bo xêzanên kêmderametên Pêşmergeyî ku di bine hezar xêzan berhev kiriye. Em wek Komala Heyva Sorê Iraqê Leqê Duhok bi hevkarî gel Yeketiya Nîvdewletî ya Xaça Sor û Heyva Sor Dewletî gel îdara îdara Muhafaza Duhokê û gel Encûmenê Parêzgeha Duhokê û gel rêkxirawa mend bû yeksan. Em rabûyîn teqrîben 2000 aîlet pêşmerga. Hindek kel û pelit xwarinê û hewar hatinê. Teqrîben 2000 aîle. Ev rûke hezar xêzan dê ev rû sibayî û dûz ba berdewam bidin hêde belav kirin. Hêviya me ew e ku ew pêşmergê bi şev û roj di xizmeta vî miletî de kar diketin. Em jî wekû rêkxirawa Komelga Medenî bi taybetî rêkxirawa Med Weysanî û Heyva Sora Iraqê û gel rêkxirawa nîvdewletî ku em hemî pêk ve Bi wendê kar dikeyn da em bişên pitir vê qeyrana ku Kurdistan tê de dijîtin çiku li ser milêt hewlatiye bi taybetî xêzanê pêşmerga ye. Û ji layê xwe ve pêşmergeyek dibêjît, eger tacên zêrîn lê ser milên wan bidanin, her kêm e û divêt harîkarî di berdewam bin. Ev tiştekî gelekê baş e bo ne fermandekê bi tenê, bo hemî fermande û ev harîkariye berdewam bin. Tiştekî gelekê baş e. Her çende tiştekî biçîk e. Bes ev tişteyê berdewam bîtin minazimê dî jî hemî bû pêşmergey vî tiştî ser pêşmergey li hemî fermanda li hemî supaya tiştekî gelekê baş e. Pêşmerge diyariyeka biçîk e. Pêşmerge hejî medaliyê dizêriye bi dane ser serî wî tancê dizêriye. Bes eve jî wek diyarî ye. Tiştekî gelekê baş e em supasê van minazima hemî ya dikin. Wekî hemû texoçînekên diyên civakî, Pêşmerge evrûke di navbena şerê DAIŞ û qeyranên darayî de dijît. Lewma rêkxirawên nêvdewletî û yên navxweyî bûyne xudanên xêzanên van pêşmergan û hîvî dikin ku ev harîkariyên he li ser xêzan wana berdewam bin. Rêber.